Roja qiyametê roja peşîmaniyê ye. Rebbil Alemin bêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ve enzirhum yevmel hesre. Tu wan agehdar ke ji roja peşîmaniyê. Wellahî însanê îmandar jî dê tu wê rojê de peşîman bîtin. Dê bêjîtin xwezîka min pitir emel kirba. Her çend ev dike ez van tengaviya de nîme jî evê ku dê xelkê gunehkar tê de bîtin belê xwezî min pitir emel kirba. Û vêca însanê mucrim û gunehkar jî dê peşîman bît ser wî emelê xwe yê xirab û dê li roja qiyametê van peşîmaniyê hebînîtin. Rebbil Alemin bêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ve enzirhum yevmel azife Tu wana agehdar ke ji wê roja nêzîk. Roja qiyametê gelî misilmana ya nêzîk e. Roja qiyametê kes bila bi dîr nezanîtin. Her kesekê mirina wî hat eve qiyameta wî dest pê kir. Ku hindîke qebre êkemîn menzîlete ji menzîlêt roja qiyametê. Ku wextê tu çû et qebrê xwe de xilas emelê salih nema, tu neşê bi xwe çi bikeyî da li roja qiyametê bidirî. Belkî însan wextê çû qebrî re eger yê gunehkar bîtin qebrê wî dê nexweş bîtin, li roja qiyametê dê di van tengaviyê te de bîtin û piştî hingî dê berev cehennemê ve hête birin. Însanê baş û ê ji Xwedê tirs jî wextê çû qebrî de dê qebrê wî yê xweş bîtin. Li roja qiyametê van tengaviyê te nabîtin, nabînîtin dê li bin sîbera erşê Rebbil Alemînî bîtin û piştî hingî dê hête birin bo beheşta Rebbil Alemînî. Belê gelî bisilmana Rebbil Alemîn bêjîtin ve enzirhum yewmel azife izil qulubu ledel henaciri kazimîn. Ji tirsê di vê roja heda gelî bisilmana hindî hind dilê însanî xwe diqutîtin, hindî hind xwe dihelavêjîtin, tirsê di vê rojê de Rebbil Alemîn bêjîtin dihêtin dilê wan a yê bi hefkê tu wan venîsiyay, yê bi geriyê tu wan venîsiyay, hindî dilê însanî ji tirsa de dê serkevîtin. Rojeka geleka mezin e vêt em hizrekê bi bikin gelî bisilmana. Ji tirsê di vê roja heda vêt însan bi lez zîtin, çavê tu yê ronka bîn nexwarê. Eger însan guh li van ayetê ted bidin, van hedîsê ted bidin ser roja qiyametê, însan vê dixwe ji gunehê xwe bidete paş, da tûşî vê musîbeta hene bîtin roja qiyametê. Ev rûke gelî misilmana me çi hazir kiriye bo vê roja heya mezin? Ev rûke çend dê ji me amade ne ku mirin bi ser de bêtin û dilê wî yê xweş e ji ber emelê tu yê salih çîte biheşta Rebbil Alemînî. Ev rûke Xudanê eyalî çend ji eyalê xwe yê razî ye, çend hizir ketin ev eyalê he, misteqbel dê wî berev biheştê vebetin û çawa perwerde kiriye. Xudanê kiça çawa dê dilê wî yê xweş bîtin, kiça wî bi van cilkê dihêt bê ser û ber ve, çîte ji derve û bav dizanîtin û nehiya wê naketin û dibîte sebebê van hemî cihêla di van şara û sîk û bazara de. Hay ji kurê xwe nîne ka kurê wî şev û nîvşeva ji kî ve tête ve. Xudanê xêzanê nizanît xêzana wî van cilkê te wextê derdikevîtin ya xwe arz diketin bo xelkekî bo zalama da zalam seh kenê. Erê ev kesê he tirs dilê wî nagirîtin, erê ev kesê he hizra vê qiyameta he naketin, erê hind îman dilê wî da nîne ku hizrekî bo vê roja hev ketin û eyalê xwe û mala xwe ji van gunehê hev dete paş.